Arnavutça mutabakatı ifadesini asla kabul etmiyorum. Çünkü o toplantı bir mutabakat toplantısı olamaz. Niye? Çünkü ortada bir hükümet vardır. Öbür tarafta bir grubu olan siyasi parti vardır. Burada neyin mutabakatını kimle niçin sağlıyorsunuz? Böyle bir şey olmaz. Yani eğer adayla ilgili bir çalışmaysa bu, böyle bir şey asla olmaz. Piştî mutabaqata Dolmabahçeyê Serokkomar Tayyîp Erdogan da zanîn ku ew mutabaqata Dolmabahçeyê nas nake û pirsgirêka Kurd tune ye, di carekê de rewşa aramî ya li Tirkiye cihê xwe ji aloziyan re berda. Tevî ku piştî civîna ewlehiya taybet di bin serokatiya Serokwezîr Ahmet Davutoglu pêk hat û di encamê de hat ragihandin ku dê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê têkoşîn bê destpêkirin, balafirên TSK'ê tevî pêvajoya çareseriyê li şûna çeteyên DAIŞ'ê bi dehan balafiran êrişiya hewayî li hemberî qadên PKK'yan dan destpêkirin. Di nava sê çar rojan de bi dehan balafiran Qendîl, Zap, Behdînan, Xinerê û gelek deverên din bomberdiman kirin. Li gel bombardimana balafiran li gund, navçe û bajaran jî bi sedan Kurd di serdegirtinên malan de hatin binçavkirin. Di nava hefteyekê polîs û tîmên taybet bi ser sedan navnîşanan de girtin û herî kêm 1050 Kurd binçav kirin. Li gel van geşedanan avakirina qereqol, qeleqol û bendavan jî bi hemû hêza xwe li herêmê dewam kirin. Herî dawî leşkerên TSK'ê ku bi piştgiriya helîkopteran li navça Licê derketin operasyonê, agir bi daristanan xistin û bi dehan gund ji ber operasyonan şewitîn. Tu pê biteqe derket tu tu pê biteqe derket derket. Ew hemû şaltîne. Sen nebît bene. Dîsa navçeya Xozata Dêrsimê jî di encama operasyona leşkerî de agir bi daristanê ket û li gel şewitandina gundan şewat gihîşt navenda navçeyê. Burada yine bu çevrede askeri silahların ateşlemesi sonucu meydana gelen bir bilinçli, bilerek, isteyerek, tasarlanarak yakılan bir orman yangını. Müdahale etme noktasında araç gerecimizi seferber ettik. Yine duyarlı vatandaşların çabaları var. Yerelde oturarak arkadaşların, köylülerin kendi çabaları var. Ancak bu bir zihniyetle ilgili bir şeydir. Kendi çevresini ve bulunan ormanları yakmak tamamen bir savaş kararı almanın neticesinde meydana gelen durumlardır, üzücüdür. Yani bombalamalarla, yakmalarla biz 90'lı yılları atlattık. Bu coğrafyada yanmayan bölge kalmadı. Boşalmayan köy kalmadı. Bir adım ilerlendi mi? Onun için herkesin aklını başına alması gerekir. Böyle bu tür provokasyonlar, bu provokasyon eylemleri, yanma yangınlar gerçekten kimseye bir yarar getirmeyeceği herkesin çok iyi bilmesi gerekir. Herî dawî jî Waliyê Colemêrgê fermanek ragihand û da zanîn ku hemû zozan hatine qedexekirin û xwest zozan bên terikandin. Li gel van geşedanan jî herî dawî Serokkomar Tayyîp Erdogan daxuyanî da û ji aloziya ku rû da siyasetmedarên Kurd berpirsyar dît û destnîşan kir ku pêvajo bi vî awayî nameşe û anî ziman ku ew ê operasyonên hewayî û binçavkirinan dewam bikin û bi vê yekî planên xwe yên ji bo desthilatdariyê winda neke û HDP'ê di bin bendavê de bihêle aşkere kir. Kandil'de ve içeride attığımız adımlardır, atacağımız adımlardır. Şurada yani 23, 24, 25 bugünlerde yapılanlar ha, bu iş bitmiştir anlamına gelmez. Bundan sonraki süreçte de bunlar devam edecektir.